Ez çawa bûm nivîskar? Ez ji xwe re dibêm nivîskar. Çi nivîskar çi hal. Pirsek Gandî heye. Di sala 1947an de ku Hindî ji bin destên Îngilîzan xilas bûn, Gandî ji xortên Hindûyan re wiha dibêje, Lawo, hûn ji me bi siûdtir in. Hûn ê ji îro pê ve di nav hewayeke binamûs de mezin bin. Lê ya me em di nav hewayeke bênamûs de mezin bûn. A min jî wilo ye. Ez yeqîn dikim ku ez di nav hewayeke binamûs de mezin bibûma belkî bi rastî ez bibûma nivîskarek. Belkî yekî mezin jî. Heke niha tiştik miştiknan ez dinivîsim wek malên qaçaxçiyan bi tirs min peyde kiriye û bi tirs ez difiroşim. Ji bo vekirin û firotinê çiqas malê min hatiye girtin û çiqasî ez ketime hepsan û çiqas zemanê min bertelef çûye. Gelek caran heval ji min re dibêjin tu çawa wilo kin nêta xwe pêk tînî. Deka ez ji we re bêjim. Min li Adana Erkek Lîsesî xwend. Mamosteyê me yê edebiyatê Arîf Nîhat Asya bû. Di wextê me de xelqperest bû. Heta xelqê hemû bi çavên komînîstan lê dinêrin. Belê rehmetî vê taliyê Turkesçî derket. Şair bû. Du kitêbên wî hebûn. Navê yekî Ayetler bû û navê ya din jî Hadîsler bû. Fikra xwe li gorî gotina wî yanî wek ayetên Quranê û hedîsên pêxember kin û bi mane dinivîsî. Di dersên xwe de mesele didan me û diçû bi 15 pirsan û bi 25 pirsan û bi 50 pirsan hûn ê baxçe îfade bikin. Wextê ku me dinivîsî wek telgrafan me pirsên xwe dihejmartin. Van sed salan rehmetî wilo bi me da ket. Ez texmîn dikim ev kurt nivîsandina min piçkekî ji wî tê. Wekî din jî ez difikirim ku nivîsandin qabiliyetek xwezayî ye. Mesela 40-50 hevalên min ên wê sinifê hebûn, yek ji wan nebû nivîskar. Belê ku cewher di însan de hebe, hedîse dibe sedema derketina wî cewherî. Wek tehtik mermer tu parçeyekî jêkî dibe teşekî mermer. Lê ku tu herî ji tehtek albeşk jêkî çiqasî tu şeb bikî nabe teşekî mermer. Çima dengê hin însanan xweş e, çima hin însan şaîr in, çima hin însan sazbend in, kes nizane çima. Erê xebat jê re divê lê belê ew cewher pê re heye. Ez yeqîn dikim niha hûn min bikujin ez nikarim li zirnê xim. Ya din jî di şiklê nivîsan de ji van nivîsandinên min re dibêjin mîzahê siyasî. Yanî mirov zilma ku li mirov dibe bi henekî dibêje. Ne ji xêra xwe re lê ji tirsan mirov bi henekî dibêje. Berî niha bi çend salan hîn jî zilm pir bû, rebenên nivîskar nikaribûn bi henekî jî zilma zaliman bigotana. Êdî heywan diştexilandin. Wek Kelîle û Dîmne, wek La Fontaine û wekî din jî di nav xelqê de çîrokên guran, şêran, roviyan û ker û kîrûşkan û yên din. Xeyala xwe bidinê di çîrokan de wexta ku nivîskar qala zilma şêr dike, bi pêşîn dibêje eman mîrê min tu çiqas sipehî dikujî, lê bi lepekî tu wan diperçiqînî. Rovî tim wek siyasetçiyên me yên niha ye. Bê yên me çawa îro dikevin bin dûvê paşan xwe xelas dikin, rovî jî tim di bin dûvê şêr de ye, xilamê wî ye. Yê ku di bin lingan de dire di çîrokan de tim kîroşk e. Berx û beran e. Carînan jî ker e. Tu li tarixê binêre dinya pir nehatiye guhertin. Îsal 700-800 sal hin bi zorê rovî bûye coşkûn kirca. Bi vî awayî ku min çavên xwe di zîhnê û di bin çîzma zordaran de vekiriye, Ez yeqîn dikim ev tesîr jî di nivîsandinên min de ne. Ez dinêrim bi hezaran min nivîsiye lê kêfek, maçîkirinek, heta wincikek di yekê de tune ye. Hemû bi derd û êş in. Lê carînan jî ez tirsan re ez bi henekî dibêjim. Kanê pirseke Tirkan heye dibê Güleriz ağlanacak halimize yanî Halê me yê giriyê ye em pê dikenin. Pirseke ereban jî heye, mêrik bi zorê kirine koçek ji şêx re dilîze, di stranên xwe de dibê. Li min nenêrin, nebêjin bê ez ji kêfan re direqisim. Tu serê kevokekî jêkî û bavêjî erdê, ew kevok jî dike pirtepirt, mirov dibêje qey ji kêfan re dilîze. Mîsalek din jî heye, erê şerm e lê kalikekî me heye berî niha bi 1600 salî wiha gotiye Marmeta. Tiştên ku li dinyayê dibin û hene ku mirov binivîsîne ne şerm û ne guneh e. Dibê Sultan Ezîz hez ji lawikan dikir. Li Stenbolê bi sipehîbûna xwe deng bi lawikekî cihû ketibû. Sultan Ezîz dibê îlleh hûn ê wî lawikî ji me re bînin. Lêwik jê re tînin emrê Sultan. Sultan Ezîz pêlewan bû, 130 kîlo bû û lawik jî wek çêlikekî xezalan. Tembîhê li lêwik dikin, Kuro binêr ku Sultan nêzîkê te bû, tu nekî carbar talî wê serê te û yê bavê te jêke. Lêwik dikin nav lepê Sultan. Xelîfeyê pêxember diçe cem lêwik. Ruhê lêwik dire û nikare bike qîrin jî, lê cihû di hemû alî de bi aqil in. Heta ku jê tê dibê padîşahim çok yaşa. Yanî bijî padîşah, ya me jî wek vêna ye. Gelek caran em êşa xwe jî encax bi pesnê wan karin îfade bikin. Ez yeqîn dikim heke hûn ji min re dibêjin nivîskar, bi vî awayî ez bûme. Hûn ji min re sax, hûn ji min re sax. 25 Nîsan, 1 Gulan, 1992.